Îro salvegera heftemîn ya çar şehîdên me, Şehîd Emgiyan, Şehîd Vasil, Şehîd Besam û Şehîd Xemgîn. Îro sala heftemîn e me wekû Partî Demokrat Kurdistan Sûriya Rêxistina Domîs seredana va her çar malbata me kir, sersaxiyê ji xwe re û ji we re ew şehîdên di ber xaka Kurdistanê, di ber berevaniya xaka Kurdistanê, xak û niştîman xwîna xwe dayî. Wek wefadarîgî ji me û ji tevayî miletê me ev roj li bîra me hemiyan e. Em dibînin wefadariya van şehîda herdem li bîra me be û di dilê me de ne. Doza va şehîda doza rometê ye, doza aştiyê û azadiyê ye, doza rehetî û xweşî û aramiyê ji tevayî gelê me re ye. Ji ber wê jî ev şehîd di dilê miletê xwe de ne, di dilê me teva de ne. Em sersaxiyê ji malbata we re û ji xwe re tevayî dixwazin. Rojek giran e, rojekî nexweş bi ser me de hat lê em bi wa serbilind in û serfiraz in. Xwîna van şehîda azadiya Kurdistanê tê halê. Ev nehesên Kurda taybet rêxistina daiş ya teror û terorist ya dijî mirovahiyê. Xwestin hemî hewldanê xwe bikin. Kurdistanê, xelkên Kurdistanê rewşa wa têk bibin. Lê saya serê van şehîda berevanîgî mêrxasî, pehlewanî ber xaka Kurdistanê de kirin û ev daiş û ev xirab têk birin. Îro em bi wa serbilind in, em bi wa bi serfiraz in, em dibêjin ew ê di dilê miletê me de û dîroka Kurdî dîroka Kurdistanê de wê werin tomarkirin tîpên zêrîn, navê we werê tomarkirin li ser hemî cada û dezgeh û damên dam û dezgehên hikûmî. Ji ber wê bimînin wego simbula berxwedanê. Em dubare sersaxiyê ji wan re dixwazin û em dibêjin ev rêka azadiyê berdewam e ta em bigihîn rêka berxwedanê û berevaniyê wê berdewam e ta em bigihîn mafê rewayê gelê Kurd û azadiyê û aştiyê û serxwebûnê.